أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Gelê xuşkurет Musulmanê Xudan îman gelek cara bisyariş metêtekirnê derheqê kefareta sîndxarinê. Anku eger ekîb Xwedê Teala sîndxar gotî wellahî Billahî, tellahî, bi navek û ismek û sîfeteke Xwedê Teala sînd xar, gotî ez filan şûlî nakim. Paşîn kî ew şûle kir. Kanê kefaret heye bû an ne? Taban me ber hingê derseka dî jî de got bî ku naçe bi mirov bê Musulman bi xeyrî Xwedê Teala sîn bixutin. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam gotî men helefe bil emanetî feleyse mînna. Ew kesê bi emanet sîn bixutin bêjtin haşe bi şeref û namîs an bi telaq û mishef. Haşe bi telaq meselen yan jî ki bi helal û heram haşe an ev mirove henê ne bisurman biteke wisa bitin an ev mirove cî û filla biteke wisa bitin an bi helal û heram ev tişt henê hemî şirkiyat û kufriyat in vel iyazü billah naçe bi mirove bisurman vê çenda henê bikitin. Sohbeta me ser hindê eger êkî sînd xar û piştîngê sînda xwe şikand. Meselen gotî wellahî ez geldeyka xwe neaxivim meselen. An wellahî ez naçime camî. An wellah li azîm hîdî ez nivêja nakim. Meselen ev hanê hingê sîndawî ji dil sîndxar û sîndxar sera tiştekî ku eger neçitin gunehe, eger gel neaxivitin gunehe, eger gel ne sohbetê gel nekitin gunehe hingê em dibêjin sînda xwe bişkine û kefaretê bide. Lê berî em daxilê kefaretê bîn me sê new'ê sîndê dixeyn. Me hey sînda Em bêjinê el-yemînul lexw ev e ku em bêjinê sînda serdev. Adeten dibêjê çayê vexwe dibêjê bi xwedê ez navexwim piştîngê ger ça vexwar meselen. Yan jî gotî were filan erdî bi xwedê ez nayêm piştîngê çûyî erdî. Yanî ji dil sîn nexariye hema sîndeke serdevê mirovî em ê elmîn gelek cara me hey meselen dê siyarê siyar bê dibêjê bi xwedê ez di heqê dim xwedê ez di heqê dim an tu nadî yanî hosa sînda hey Bêjnevî sîndanê sînda serdef, eva hinê Xwedê Teala li mirovî nagiritin, bes nefsê gavê de sifer e ser mirovê bisurman, mirov gelek sînda nexwetin vî haletî jî. Yanî eger ev sînda wisa bitin, kefaret bo nîne û çi guneh ser mirovî nîne, digel hindê ferez ser mirovê bisurman ew sîndê dixwe parêzin. Wekî Xwedê Teala gotî, Wehfazû eymanekum, sîndê dixwe parêzin. New'ê duyê sîndê me heye dibêjinê el-yemînul mun'aqide ku ew sînda ewa ji dil mirov dixwetin. Sîndeke tu dê ji dil xwî tu dibêjî wellahil azîm ez gel birayê xwe neaxivim û ji dil te we gotî ne tu ji acizî ve te we gotiye bi tu ji acizî ve jî bitin bes mexseda te dil de ku tu êgî car êdî digel naxivî an wellahil azîm ez filan şûlî nakim wellahil azîm ez dihokime henê û eger we nekir an ew şûle hêla an gel neaxift Û eger baxevitin çêtir e, baştir e, bixêrtir e, hingê bila sînda xwe bişkênetin û di kefaretê ditin. Ev e new'ê duê yê sîndê. Ewan bêjnê ya ji dil. New'ê siyê sîndê em bêjnê lexw el-yemîn el-xemûs. Xemûs çi mane ye? Ew sînde ye ewa xudanê xwe di gunehê de niqot kitin û piştî hingê di agirê cehenemê de niqot kitin. Wel iyazû billah. Yanî meselen Miroveke dibite şahid sera sohbetekê. Mirovekê mirî, an mirovekê yekê kuştî, an parce erdeke ev xwe neyê wesane, neyê ev parçe erdî neyê Mihemediye, neyê Zediye, neyê Xalidiye ew dibû wî êxitin. An filan mirov Nehatiye kuştinê bi destê Ehmedî, ew dibêjitin Wellah el-Ezîm Ehmedî yê kuştî, an filan parçe erdî ya filan kesî ye, ew bi xwe wisa nîne, ewî ji direw sîndxar, dibêjine vê el-yemîn el-xemûs, wel-iyazû billah mirovî di gunehê de niqot kitin. Mirovî di agirê cehennemê de dibite xarê wel-iyazû billah. Lewma Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseka diriz de gotiye el-kebaîru, ji kebaîr gotiye wextê gotiye ela unebîukum bi ekberil kebaîrî, Ez we nebêjim kanê guneha ji hemiyê meztir kîj guneh e? Pêxemberî gotî aleyhî selatû weselam el îşraku billah hevalçêkirina perestina Xwedê Teala de tu kesekî bikê şerîk digel Xwedê Teala di perestinê de, di viyanê de, tirsê de, hemî tişta de ev hanê şirk e wel iyazû billah. Ya duwê gotî we uququl walideyn dilhêlana deybava jik ji wan gunehê gelek mezin e ku em dibêjinê gopî dikê gunehane wel iyazû billah. Ya siyê wel yemînul xemûs Ew sînde ewa ji direw tu sînd bixwî, heqekî bo êkî bêxî ew xwe ne heqê wî ye, yan heqekî ji êkî bistînî û ew xwe ne heqê wî ye bigehte wî, eva hinet bijne yemînil xemûs. Eva henê şer'en heram e naçe bid mirovê bisilman vê çenda henê bikitin. Xwedê Teala di Quran de dibêjte me la yuaxizukum Allahu billagwi fi eymanikum ew sînda serdef Xwedê Teala li we nagiretin eger we sînd xar wekî berî hingê me gotî ka çawa ne welakin yuaxizukum bima eqqedtumul eyman Înnema Xwedê Teala dê wê sîndê li we giretin ewa hîn ji dil sîndê dixwin. Ji dil sînd dixwin. Baş eger mirovekî ji dil sînd xar dê çi kitin? Gotî dê kefaretê ditin. Me hende gunehê te hindê tewbe kî, ji bilî tewbê di kefaretê jî dî. Kefaret çi ye? Gotê fekeffaretuhu it'amu eşereti mesakine min ewsati ma tut'imune ehlîkum. Yanî deh mirova, deh nefera ji mirovê miskîn id feqîr dê xwarinê diye wana. Misilman in, feqîr in, miskîn in, xwarin pêçitin dê deh danê zadekî ka çend de meselen deh mirov çend zadî têr dibin yan ji miqabilî hindê deh em bêjin qîmetê wî xwarinê. Ya meselen xwarina vê gavê ya wesat em bêjin 5000 in yanî 5 fî deh Ev 50 hezara dê diye kê dê diye mirovekî feqîr dibêje ev e kefareta sînda min e. Yan ji kokî miftiyê em bêjin miftiyê kiş dewletê Urdin ku Xwedê jê razî bitin şêxî şêxê miftî yê berî kavê gavê em bêjinê Nuhul Qudat rahimehullah fetwa dabî gotî kanê kefareta mirovekî miskîn çend e îna gotî misteka birincî ye an misteka dexlî ye. Meqsed pê nîv kîloya gotî teqrîben bite nîv kîloya birincî em dibêjinê 5 kîloyêt birincî evê birincê Mehmûd mesela evê tu dixwî yan ji Mehmûdeka kîşke tu didiye maleka feqîr. Sekê. Fekeffaretu it'amu eşereti mesakine min ewsati ma tut'imune ehlîkum yani zadê wesat ka kîşke evê tu didiye mirovê dixwî illeh ew kîswetuhum yan ji tu Cilkat ke ber wana bedla deh bedla dê kirî bû deh eyalêt feqîra. An deh feqîra çi mezin bin, biçîk bin, jinik bin an zelam bin. Cilkêt new'ê cilka ew dikine ber xwe. Eve eve dû ew tehrîru reqebetîn yan ji tu dê ebdekî berîkî ebd hatine kirin û firotinê vê gavê me nînin. Bes eger hebin jik di ebdekî sîkê an te bi xwe yê hey dê kirî û dê azakî dibêje here tu jî hur bî wekî min eve kefareta sîndê ye. Eve taban ulema dibêjin evanê li dîv çi tiştiye? Li dîv texyîrê ye. Yanî te divêtin ebdekî azakî keyfa te ye. Te divêtin deh mirova zadî diye wana danekê xwarinê keyfa te ye. Te divêtin deh libasa, cilka, kirasa bo wan bikirî ew jî dirist e. Eger ev her sê tiştê tenê te pê çênebîn, şînîka dê ya çarê eve ye ku sê roja rojiyê bigirî. Sê roja rojiyê bigirî. Wekî ayeta Quranê gotî, Fesiyamu selaseti eyamîn, dê sê roja rojiyê girî bo Xwedê Teala, ev ve kefara te çi ye? Ev ve kefareta sînda te ye. Hindek me yê tayîn hîşta xwarin nedayî an cilik nekirîn hema dê çi rojiya girtin û pê çê dibitin xwarinê bitin ne ku pê çê nabitin. Em dibêjin eva hinê lê nîne. Lazim e ewil tu bi çê xwarinê bidî yan ji cilka bikirî yan ji evdekî azekî eger te eve pê çênebî şinîka dê beziye an dê qesta sê rojiyakî û ev sê rojiya jî şert nîne her sê lîvek bin bes heke lîvek bin û zîtir bitin çêtir e ji teexîrkirinê û gîrokirinê. Baş e dê xwarinê diye kîj mirova ew ji şerotê dixwe tên teb'en ewil dê xwarinê diye mirovê miskîn yê feqîr ne diye zengînekî nan çê bitin dê diye feqîrekî ya duwê Ya berî hingê jî teb'en ya yekê em bêjin bisurman bitin ew ê xwarinê diyê an cilka bû dikirî ya duwê miskîn bitin ya siyê ev mirovê henî ew ê tu xwarinê diyê an cilka bû dikirî ji wan mirova bin ew ê ne li bin destê te bin mesela naçi bi tu xwarinê bidiye deyka xwe an bavê xwe an eyalê xwe çike ew ê tenê xwedankirina wan ser te wacib e tu dê diya wan kesa ew ê xwedankirina wan ser milê te wacib nebitin ya dîtir Eve ye ew kesê tu xwarinê diyê tu diye wî ew ê xwarinin pê çitin. Mesela wekî biçîkî xwarin pê naçitin. Hêjta biçîkê şîrê dixutin. Tu rabî xwarinê bidiye biçîkî ev biçîkê şîrê dixutin ne em dibêjin bidiye wî kesê wê xwarinê dixutin an cilka dikite ber. Ya dîtir eve ye ku me gotî tu dê kefareta te eve ye. Em bêjin nîv kîloa birincî bitin vê gavê xwarina bidî yan jî 5000 bin tu dê komkî çi bidiye malekê an diye çend nefereka an diye çend maleka eve sîndxwarina mirovî ye eve kefareta sîndxwarinê eger mirovî bi Xwedê Teala sîndxwar û dît ku lexwkirina wê sîndê an jik şikandina wê sîndê bi xêrtir e. Ji ber hedîsa Pêxemberî aleyhîsselatu weselam di hedîsekê de dibêjitin nîne mirovek heke sînd xar û dît eger wî şûlî bikitin bûyî çêtir û baştir e û bixêrtir e bila nê sînda xwe bişkênitin û kefaretê biditin. Ev hedîse ji hedîseka sehîh e ku ji Pêxemberî sallallahu aleyhi weseleme hatiye rîwayetkirinê. Ji Rabbê Alemê dixwazîn ew gunehê me bixefirînitin û me li dîn û dinya bisitirînitin û sîndê me ji dil bin û bi dev bin û bi Xwedê bin û em muhawelê bikîn di nefsê gavê de gelek sînda ji nexwîn heta bi Xwedê jik ya baştir û çêtir e û me li dîn û dinya serferaz kitin amîn û Xwedê xêra we ji me bêstin welhemdulillahî Rabbil Alemîn.